Xêr, Firyal Îbrahîm, Lijna Asaha di Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Em ser asta kantona Qamişlo de em ke tenduristî em wextê elana seferbelî bû ev nefîr am bû elana hanê em jî tevlî dibin ke tenduristî. Hem em ciyê xwe tenduristî digirin di xesta de di heme xestê di heme alana de çi alanê heye xeste tê de mistewsefatê hebin tê de em hema dua hema de em ciyê xwe digirin em erîkariyê didin ke tenduristî û wek parastinê jî em şeş endamê ê kantona Qamişlonê ê tenduristî em her şeş jî di heme devera de di parastinê de em derdikevin em bi komînar erîkar in. Em rastî em serdana ve miletê koçber jî dikin. Em derin çi çi pêwîstiyê wan hene, çi ji wan lazimî hene ji aliyê textora de, ji aliyê dermana de. Em li vir jî bar erîkariyê em dikin û wekî din jî çi ji me ji me tê xwestin em hazir in. A din jî îsafkî me heye. Ew îsafa me jî li heme alana digere, li heme devera çi jê tê xwestin, çi teware hebin. Çi erîkarî ji vê îsafê tê xwestin ew jî pê radibe. Ji alîkî din jî em dixwazim tiştekî ji miletê me re bêjin. Miletê me gerek ne heme tiştî yeqîn bikin. Çi bê gotin, çi exbar bên, çi ser rûpela bê gotin gerek miletê me vêna baweriyê nedin wana. Baweriyê bidin ê me qenatê me hene, rûpelê me hene. Gerek miletê me ser vê nehanê bisekinin. Yanî dema ku tiştek bê gotin gerek jê ne miteekid bin belav nekin. Ji alîkî din ve jî gerek moralê me nekeve, moralê me hezar be. Em îro em miletekî ev îro 14 salê me em di vê şoreşê de ne, em di vî şerî de ne. Em em zarokê me xwîn rijandine erdê û şîrê dayikê şehîda xwarine. Zarokê me berî mezinê me, berî xitiyarê me îro ro ev zarokana berî me derdikevin parastinê. Ev zarokana ew dibêjin bê bijî Kurd û Kurdistan. نحن قميتانة الصحة نحن طبعا بهالنفير العام كلياتنا رح نكون ايد وحده موحدين بكل شيء ولسه كمان عم نطلع على شغلنا موقفين على راس شغلنا بالتدريب باعطاء برودات اسعافات اوليه وكمان عم نطلع حراسه كمان حراسه بلدنا هاي هاي روج افا هاي لإلنا هاي مو للغريب نهائيا نحن اعطينا الاف الشهداء من اولادنا ومن سابع المستحيلات نترك روج افا لاي حدا غريب او اي حدا بيحاول يحط رجله على.